Serokê Tirkiye dibêje ku Tirkiye wê xaka Sûriyê radestî xweyê wê rastexîne bike û Tirkiye di vê hewlê de berdewam e. Di çarçoveya dabeşkirina xelatan bi serdahînerên Tirkiye de li Stenbolê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye got ku Tirkiye wê di hewlên cihkirina ewlehiyê di Sûriyê de berdewam be û Tirkiye di parastina sînorên xwe de sazişê nake. Herwiha Recep Tayyip Erdogan got ku aliyên rewşa Sûriyê têkdan niha banga çareserkirina krîza Sûriyê dikin û dibêjin ku çareserkirina krîza Sûriyê zehmet bûye. Ew alî di dema niha de dixwazin rewşa Tirkiye jî têk bidin. Serokê Tirkiye got jî ku Tirkiye wê di operasyonên xwe de li nava xaka Sûriyê berdewam be û li Rojhilatê Çemê Feratê û Minbicê Tirkiye wê xaka wan navçeyan radestî xweyê wê yê resen bike. Recep Tayyip Erdogan tekezî li ser encamdana operasyonên leşkerî li nava xaka Sûriyê kir, taybetî li gundewarê Helebê û Rojhilatê Çemê Feratê. Got jî ku Tirkiye wê dijberiya serokê rejima Sûriyê de berdewam be, ji ber ku rejima Beşar Esed tawanên cengî encam dane. Beriya çend rojan James Jeffrey şandeyê Emerîkayê taybet bo Sûriyê li gel berpirsyarên Tirkiye civiya. Weke Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiye got, derbarê avakirina navçeya aram, nermî û guhartin di helwesta Emerîka de durist bûye.